Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Rasulillah. Çirayên rêka dînê mubîn ji hedîsên Resûlê me ye emîn tercuma Riyadussalihîn 178. Nivîskar Îmam en-Newewî, tercume Profesor Doktor Abdulazîz Xetîb, kurê Mela Ehmedê Mela Yûsufê Dêrşewî, rehma Xwedê li miriyên me we teva be. Xwişk û birayên ezîz, li dersa me ya ji beriya vê de em gihabiyê serê behsekê nû. Yanî behsa me çi ye? Behsa me ya nû dibêje Kitabû Selam, behsa silamê ye. Ka girîngî û fezîlet û xîra silamdanê û silamvedanê çi ye? Û bilavkirina selamê nav civakê de, nav misilmana de çiqa bi qîmet e, bi xêr e û mukafatê wê pir e, em ê ser vê behsa me ev e, em ê ser vê noqtê bisekinî. Babu fadl selamî wel emru bi îfşaîhî. Wel emrî bi îfşaîhî. Ev bêşa he çi ye? Behs, behsa fireh ya mezin selam e. Bêja behsa bin wê re, behsa biçûk çi ye? Fezîlet û xêr û girîngiya selamê û emrê Xwedê û emrê pêxemberê wî li derheqê bilavkirina selamê de. Ku misilman selamê nav xwe de bilav kin ku çiqa muhîm e û çiqa bi qîmet e û mukafata wê pir e. Wey her wextê Îmamê Newewî dîsa ji ayetên Quranê dest pê dike, dibêje Qal Allahu Teala, Rebbil Alemîn vê mijarê de hûlî gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû la tedxulû buyûten geyre buyûtîkum hetta testenîsû ve tusellîmû ala ehlîha. Ey gelek bawermendan, ey gelek kesên mu'min! Wextê hûn çayî malekê, xanîke, xanîke, malekê va, xanîkekê va, vêca ji xeynî mala hewe û xaniyê hewe, neçin mal va heta ku hûn xwe bi wan nedin nasîn. Hûn îstînas mana wê hûn xwe bi wan nedin nasîn. Em ne însanê tehlûkê ne, ez filan kes im, xwe bi wan bidin nasîn, we tusellîmû ala ehlîha heta hûn xwe nedî naskirin û hin silamê nedê ehlê wê malê, neçin wê mala ku wa xaniyê ku nêye hewe, neçin wa mala va. Ewil xwe bidin naskirin, diqana ji hewe netirsîn, ji hewe nepelînin û ku hûn kî û silamê bidin welê herin mala yên xel yanî yên xerîb va. Ayetek diya Quranê, Feîzâ dexeltum buyûten fesellimû alâ enfusikum tehiyyeten min indillâhi mubareketen tayyibeten. Wextê hûn daxilî mala bî, wextê hûn çoyî hin mala, yanî mala hina, fesellimû alâ enfusikum, silamê bidin ser xwe. Ser xwe çi ye? Yanî silamê bidin birayê xwe yê misilman, silamdana birayê misilman, silama Çi tê hesabê? Silama hewe tê hesabê. Silam ser hewe tê hesabê. Çimku misilman weke ezayê bedenekê ne, weke bedena şexskê ne û yanî ji hevûdi re weke çav û gav û dest û tilî û guh û va tiştê hûlî ne. Wate hûn çayî hûn çayî mala va mutleqa silamê bidin ser xwe, yanî silama bidin ser birayê xwe yê misilman. Tehiyeten min indillah, ev hediyeke ji terafê Xwedê va. Ev hediyeke ji terafê Xwedê va, mubareketen tayyibeten hediyekî çawa ne? Hediyekek hediyekek mubarekek perûkek mubarek e û spehî ye û rind e û xweş e. Ew ayet jî xilas ayetek dî ya Quranê, Ve îzâ huyyîtum bi tehiyyetin feheyyû bi ehsene minha ew ruddûha. Wextê ku hina silam da hewe, bersiva wê silamê hêj spehîtir bidin. Yanî bersiva wê silamê spehîtir û yanî peyivek spehîtir, rindtir cewaba yanî bersiva wê sualê wê silamê bidin, wê silamê vedine û bi îfadeyek spehîtir ew rûdûha. Yan jî wey wê yanî an wey wê yan jî ji wê spehîtir. Ji wê spehîtir lê belê an an jî weke wê silam bidin. Em mana wê çi ye em ê ji hev re bêjî. Mesela yek bîje Esselamu aleykum lazim an bîje we aleykumusselam we rehmetullah. Wextê bîje. Esselamu aleykum ve rahmetullah min bêje we aleykumusselam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Welî yanî yekê silam da ma mu bersiva hîs pehîtir bide. Yanî mu memnûniyet memnûniyetbûna xwe û keyfxweşbûna xwe, mesrûrbûna xwe wî bide zanîn. Yanî silama te min veda û keyfa min gele hate ji silama te re. Ayetik diya Quranê, Hel etake hedîsu dayfi Îbrahîmel mukramîn îz dexelû aleyhî feqalû selamen qale selam. Gelo, ya Muhammed, ew xebera mêhvanên Îbrahîm pêxemberên mukerrem, ew ew mêhvanê wî yê bi qîmet û bi rûmet, xebera wa ji hev re hat, ji te re hatiye ya Muhammed? Îz dexelû eleyhî, wextê ku ew mêhvanên Îbrahîm daxilî mala Îbrahîm bîn, çûyîn cem Îbrahîm pêxember, feqalû selamen, gotin, Selam, yanî selam ser te ya Îbrahîm, qale selamûn, ewî jî selam wa veda, got selam ser hewe jî. Yanî ev xeber ji te re hatiye ya Muhammed? Ha, em vê zanî ku milyaket wextê çûne cem pêxemberekê selam dane ser wî û wî pêxemberê jî silam wa spehî vedaye. Belê, em guhayê hedîsa 841 ê, 45 ê, 845 ê gura rîza Riyadussalihînê. وعن عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنهما أن رجلا سأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الإسلام خير Abdullah kurê Emrê kurê As hatiye neqilkirin, Xwedê jê razî ji wî bavê wî razî be, dibêje zelamek hat cem pêxemberê Xwedê, pirs pêxemberê Xwedê kir, got, Eyyul Îslamê xeyrûn? Kêj kîj misilmanî yanî kîj tevger û hereket û emelê misilmaniyê xêrtir e? Yanî eyul îslamî kîj misilmanî yanî misilmaniya çawa xêr e, baş e? Yanî xêrtir û baştir û qençtir kîjeke misilmanî, kîj misilmanî ye? Qale, Pêxemberê Xwedê hûrî cewaba wî da, Tut'imu t-ta'ame we teqre'u s-selame ala men arafte we men lem te'rîf. Te xwarinê bidî muhtaca, xwarinê bidî feqîra, xwarinê bidî insana, îkrama xwarinê insana re bikî, îkramê bikî insana re bi xwarinê, we teqre'u selame ala men arafte we men la te'raf we la te'rîf. Yanî tu selamê bidî wa kesên ku tu nas bikî û nas nekî. Çi tu nas bikî, çi nasê te be û çi ne nasê te be, tu selamê bidî ser her kesê. Her misilmanekê. Mixabin zemanê me de ji xwe bajarên metropol, bajarên mezin êdî kes kesê nas nake qewî, xelk qewî silamê nadin hebû de. Yanî hal mesela derên biçûk de, em bijî bajarên biçûk de an gunda de her kes hevdi hev nas hevdi nas dike, silamê didin hebû de. Yanî lazim e mû silamê bide her kesê. Çi mû nas bike û çi mû nas neke, ha misilmaniya spehî ev e. Dema em ji vê fêhm dikin ku silam gelek gelek giring e û xwarindayîn, îkramkirina xwarinê ji bo muhtaca xaseten nemase, ji bo feqîra û ji bo dost û nasa mu xwarinê bide insana, ev misilmanî misilmaniyekî baş e. Belê. Bêje çi? Muttefequn eleyh. Ev hedîse he Buxarî û Muslim herdka vey ra neqil kirine cih dane li kitaba xwe de. Muttefequn eleyh mana wê ev e. Hedîsa 846 ê. Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu anin-Nebiyyi sallallahu aleyhi ve selleme qal, Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî be, dibêje Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu weselam hûlî got, Lemma xelaqallahu teala Ademe, wextê ku Rebbil Alemîn Adem aleyhîsselam xulq kir, Adem aleyhîsselam afirand, yanî bavê me, bapîrê me Adem wextê xuliqand, xulq kir û afirand, qale, vêca rih berda ser, got, got Adem, Îzheb fesellim ala ulaîke neferin minel melaîketi culûsin, got here silamê bide ser wan milyaketên heyê Li derekê rûniştîn, got firqekê yanî hin milyaket derekê sekinî bîn rûniştibîn. Rebbilalemîn emrê Adem kir got here silamê bide ser wa. Festemi' ma yuheyyûke. Nêre ka çawa yuheyyûneke, nêre ka ku çawa bersiva te bidin. Elhamdulillah. Kê çawa bersiva te bidin, cewaba te bidin, silama te vedine, here silamê bide wan. Fe-inneha tehiyyetuke ve tehiyyetu zurriyetike. Ev silam, yanî tu çawa silamê bidî wa, ew çawa silama te vedine, bersiva silama te bidine, aha silama te û zurriyeta te ev e. Heta roja qiyametê hûn ê hûlê silamê bidî hevûde, ewladên te hûlî silamê bidin hevûde. Feqale. Roja Adem aleyhîsselam jî çawa hûlî got, Esselamu aleykum. Got milyaketa Esselamu aleykum, silam ser hewe. Feqalû, milyaketa jî hûlî got, Esselamu aleyke we rehmetullah. Silama Xwedê li ser te be û rehma wî jî. Nirê, silama Xwedê ser te be, rehma wî jî. Ewî got, Esselamu aleykum, milyaketa rehmet jî pîva danîn. Got, Esselamu aleyke we rehmetullah. Fezadûhu we rehmetullah. Yanî we rehmetu îfade we rehmetullahê pê va zêde kirin, pê va danîn. Muttefequn aleyh. Ev hedîsa ha Buxarî û Muslim hertiko neqil kete. Hedîsa 847. Ve an Ebî Umaretel Bera îbnî Azîbin radiyallahu anhu radiyallahu anhuma ji Umareyê Ebû Umare Berayê kurê Azib hate neqilkirin, Xwedê ji wî bavê wî razî be, Qale gotiye, Emerana Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme bi seb'in, Pêxemberê Xwedê emrê me kir bi heft tişta. Heft tişt yanî emrê me kir bi va. Belê, bi iyadetil marîd. Çi tişt ne? Yek, bi iyadetil marîd, serdana nexweşa. Em biçî serdana nexweşa. We tiba'il cenaiz, em bi tabi'ê cinaza, wextekî mirî ew ê emrê Xwedê kiye, mû biçe ser nimêj bike û mû pê re biçe ser ziyaretê û ser tirba, ser meqbere, ha îtiba'ul cenaiz ev e, mû paşê teziya xweyê wê bike, xweyê cinaze. We teşmîtil atisî, wextê ku yek bêhnij ye, yek bêhnij ye, gotiye elhamdulillah, Mû bîjê tê yerhemukellah. Wextê bêhnij ye gote elhemdulillah mû bîjê yerhemukellah. We nasr daîfî kesê ku zeîf nekar bi xwe mudafaa bike heqê xwe bistîne em alîkariya wî bikî. Em destê yê însanê zeîf re bigirî ew ê ku zilm û zordarî lê hatî kirin. We ewnil mazlûmî alîkariya mazlûmî bikî û we îfşa selamî silamê bilav bikî. Silamdayînê, silamvedanê bilav bikî we îbraril muqsimî yekê sondik do ma got tu bi Xwedêkî tu vê îşe bikî mû wî wê sondê beyhûde bernede mû wê tiştê pey bîne we îbraril muqsim yekê yanî yanî yekê qesem do ma got tu bi Xwedêkî tu bi tu bi Xwedêkî tu bi pêxemberkî tu vê tu vê îşe bikî mû wî neşkêne muttefequn eleyh ev hedîse muttefequn eleyhe Hâzâ lafzu îhdâ rîwâyetil Buxarî, yanî li vê manayê de hin dijî rîwayetil Buxarî de derbas dibin, ev yek lafzê yekî şiwa ye. Demekî em Pêxemberê Xwedê emrê me kir çend tişto va heftê he. Va heft tiştê he, serdana nexweş a û tabi'bûna cenaze, mû biçe ser cenaze û mû yanî biçe taziyê, we teşmîtil atis yek bê bêhne jî bêje elhemdullah mû bîjî yerhemukellah, mû destê mirovê zeîf, însanê belengaz destê wî re bike ohrîkariya wî bike, we ewnil mezlûmî mû ohrîkariya mezlûmî bike, kesê ku zilm û zordarî lê hatî kirin mû heqê wî bistîne ji zalimî, we îfşa'is selamî mû selamê bilav bike, we îbraril muqsimî kesê ku Yekê ha wextê sond xwariye yanî bîjê te bi xwedî kî an jî sond xwe ez ê hûrî çêkim bila min weyî wî çêkin dexwana sonda wî beyhûde neçe virker dernekeve. Hedîsa 848 Ve an Ebî Hureyrete radiyallahu anhu qal Ji Ebû Hureyre hate neqilkirin Xwedê jê razî bi gotiye Qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve selleme Pêxemberê Xwedê aleyhi salatu selam hûrî got, La tedxulul cennete la tedxulul cennete heta tu'minû ve la tu'minû heta tehabbû ve la ewela edullukum ala şey'in iza fealtumuhu tehabebtum efşu selame beynekum Heta hûn îmanê neynî hûn naçî cennetê. La tedxulûnel cennete heta tu'minû Heta hûn îmanê neynî heta hûn ne mu'min bî Hûn naçî cennetê. Wela tu'mînû heta tehabû. Heta hûn hez ji hev nekî jî hûn nabî mu'min. Heta hûn hez ji hev nekî hûn nabî mu'min. Ewela edullukum ala şeyin iza fealtumuhu tehabebtum, Gelo ez tiştik welî şanê hewe nedime ku wextê hewe ew pey aniye hûn ê heş hevû dibikî. Ez ê tiştik welî ji hewe re nebêjim qey wextê ku hewe ew pey aniye hûn heş hevû dibikî, muhebbeta hewe bikeve dilê hevû dida, Efşu selame beynekum, Silamê nav xwe de bilav bikin. Yanî silamê bidin hevû de. Her kes bila silamê bide hevû de. Efşu selame beynekum, Rewahu Muslim. Ev hedîsa ha Îmamê Muslim neqil kiriye, cih daye li kitêba xwe de. Hedîsa 849ê. Ve an Ebî Yûsûfe Ebdillahî bnî Selam, Ji Ebû Yûsûf Ebdullahê kurê Selam. Kurê Selam alimekê Yahûdiya bî misilman bîya, ji wî hate neqilkirin, qale, Semi'tu Rasûlallahî sallallahu aleyh we selleme yeqûl, Min ji Pêxemberê Xweda aleyhî selatu weselam seh kir, hûrî digota, Ya eyyuhennas, ey mirovna, ey insanna, efşû selame, selamê nav xwe de bilav bikin, we et'imû te'ame, xwarinê îkramê hevûdi bikin. Îkrama xwarinê bi hevûdi re bikin, xwarinê bidin hevûdi. Wesilûl erhame, munasebeta qenc û xweş navbeyna eqrîbaa de bidomînin. Munasebetê tesîs bikin, munasebeta qenc û ya baş neqeba eqrîba de wê muhafize bikin, bidomînin. Wesellû wennasû niyamûn, rabin Nimêj bikin, teheccuda bikin, insan li xew da ku tedxulul cennete bi selam, hûn hûlî bi selamet û sax û selamet û marî, spehî û rehet biçî cennetê. Rêka cennetê çi ye? Efşu selame, bilavkirina selamê, et'îmu teame, dayîna xwarinê, îkramkirina xwarinê, wesilul erhame, munasebeta xweş û rind û baş neqeba eqrîbaya da, We sallu we nasu niyamun, şêr mora be taet bike, nimêj bike, îbadet bike, Quranê bixwîne û însan li xew da, hûnê hingê çi be? Tedxulu cennete bi selamîn, hûnê hûnê bi selamet û spehî û biçî rehet biçî cinnetê. Rewahu Tirmizî we qale hedîsun hesenun sehîh. Ev hedîsa Tirmizî neqil kiriye, gote hedîsek hesen û sehîh e. Em vê hedîsa hecê bixwînî bila xilas bibe. Hedîsa dawiyê ya derheqê girîngiya selamê de. Hedîsa 850 yê. Ve an Tufeyl ibn Ubey ibn Ka'b, ji Tufeylê kurê Ubeyê kurê Ka'b hate neqilkirin ku ennehu kane ye'ti Abdullah ibn Umara. Got ev ez diçûm cem Abdullahê kurê Umer. Malê me ev yanî kurê sehabîkê ye. Neslê diduwê. Neslê diduwê. Tufeylê kurê Ubeyê kurê Ka'b. Ubeyê kurê Ka'b sehabî ye. Tufeyl kurê Ubey e. Ubeyê kurê Ka'b e. Got ez cor û mona diçûm cem Abdullahê kurê Umer. Ew jî sehabî ye Abdullah. Feyagdu me'ehu île sûqî. Ez sibha pê re diçûm sûkê, ez diçûm çarşiyê Abdullah re. Qale, Fe-îza edewna île sûq, ğedewna île sûqî, wextê em sibhê, sibehî diçoyî sûkê, lem yemurre Abdullahî ala seqqatin wela sahibî bey'atin wela miskînin wela ehedin îlla selleme aleyh. Abdullah ber kê re derbas bibiyo? Lem yemurre Abdullah ala seqqatin. Abdullah ber kê re derbas, bila heskê eskîcî kibiyo. Ew ku tiştên yanî tiştên werî hiç hûr û mîr û bêqîmet difiroxtin bila ji re bijin seqat. Yanî ew tiştên bêqîmet û esk yanî kê kevn bila tiştê kevne kevn bifiroxtan eskîcî wela sahîbî bey'etin yan jî tiştên biqîbet û biha bifiroxtan yekê wela miskînin çi feqîr biya û wela miskînin wela ehedîn îlla selleme aleyhî kî biya bila ew biya miskîn biya zengîn biya eskîcî biya û tiştên girîng biha bifiroxtana kî biya Ebdullah silam dida ser wa. Qale Tufeyl vêca Tufeyl hû cêr got fecî'tu Ebdullah Tufeyl cara dijî hûrî got fecî'tu Ebdullah ibne Umera yewmen ez rojekê hatim cem Ebdullahê kurê Umer festetbe'enî île sûqî got ka rabe em çî sûkê. Fequltu lehu, Bi can min jê re got, Ve ma tasne'u bis-sûqî, tê biçî sûkê çi? Ya Îmam, ya Ebdullah, tê biçî sûkê çi? Ve ente la teqifu alel-bey'i, te kirî firotingê nakî. Ve la tes'elu anis-sila'î, te fiyetê tiştan napirsî. Ve la tesûmu biha, te te em bijî çi? Pazarliqê nakî. Te tesûmu yanî te. Tişta pazarliqê însanan re nakî. Wela teclîsû fî mecalisi sûqî. Te rûnanî derên ku însan sûkê de rûdenin tî meclisa sûkê sûka de te rûnanî derê welî jî nav însana de nexem çî sûkê çi. We ente leh belê We eqûlû îclis bîna hahûna neteheddeth. Ka em rûnî vê de ji me re sohbetê bike, ji me re tiştên yanî ji behsa pêxemberê Xwedê bike, behsa dînê Îslamê ji me re bije, em ê çi sûkê çi ya Abdullah? Feqale ya Eba Batn we kane Tufeylu za batnin. Got got ya Eba Batn, ey zik mezin o. Yanî me ji wî biçûktir e, yanî ev yanî xweş tê dîtin. Yanî ey zik mezin o. Got Tufeyl. We kane Tufeylu za batnin, Tufeyl piçkê zikê wî mezin bî, şîşman bî û ey zik mezin o. Înnema nexdu min ecli selam, em diçî sûkê ji bo silamê, ji bo silamê bide insana. Fenusellimu ala men leqînahu, em rasta kê bêyî em ê silamê bidiyê. Rewahu Malik fil Muwatta bi îsnadin sahîhin. Ev hedîsa îmam Îmamê Malik kitêba xwe El Muwatta El Muwatta'ê de neqil kiriye û bi senedek sehîh. Xwişk û birên delal bila vê de bisekine heta dersê ke me ya de bimînin xêr û xweşiyê de.